Îsal di bin dirûşmeya bi Banga Aştî û Civaka Demokratîk werin em bi hev re yekê Gulanê pîroz bikin. Îsal di bin vê dirûşmeyê de wê roja cîhanî ya kedkaran ku dikeve yekê Gulanê de li seranserî Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê wê di bin vê dirûşmeyê de were pîrozkirin. Ji xwe anha di va kêliyan de amadekarî têne kirin ji bo pêşwazîkirina vê roja hanê. Ji xwe wekî Kantona Cizîrê. Li sê qadên bingehîn û sereke wê ev roj were pîrozkirin wekî em bêjin Kantona Cizîrê li Tirbespiyê wê li seda mizgeftê were pîrozkirin, li Dêrikê li seda Swêdîkê were pîrozkirin û li bajarê Hesekê jî wê li Parka Çarê Nîsanê were pîrozkirin. Ji xwe heta aniha di va kêliyan de komîteya amadekar çûne cihê şahiyê ji bo ku wê derê amadekarî û tiştê ku pêwîst jî li wê derê Em dikarin bêjin amade bikin ji bo ku sibe gel bi coş û heyecanekî wê vê roja hanê pêşwazî bike. Ji xwe di hundirê wê derê de jî wekî bernameya wan ji xwe weke agahiyê me bi dest xistin. Wê axaftin werin kirin him jî wê şano û govend û dîlan jî werin gerandin. Ji xwe wê gelek kes jî beşdarî nava şahiya bin him sazî û dezgehên rêveberiya xweser in, Kongra Star e, Partiya Yekîtiya Demokratîk û tevahî kedkar jî. Wê tevlî nava şahiyê bibin. Anas ez dixwazim bêhtir atmosfera şahiyê nas bikim, gelo wê sibe peyamin çawa tê de werin dayîn. Anha jî li gel min birêz Şêro Şero Hevserokê Yekîtiya Kedkaran ya Bakur Rojhilatê Sûrî. Birêz em te spas dikin ser vê derfetê ger ti kerem bike vê derê. Di serî de em Roja Kedkaran ya Cîhanî li we pîroz dikin. Gelo sibe wê atmosfera şahiyan bi çi awayî be? Zaten em jî yekê Gulanê li hemû kedkarên cîhanê bi taybet yê Rojavayên Kurdistanê Bakur Rojhilatên Sûriye pîroz dikin. Yekê Gulanê îsal saleke cida ye. Heziyên ku jê re hatine kirin rek di hemû ciya de komîte hatine derxistin. Komîtên parastinê çêbûne, komîtên şanoyên çêbûne, komîtên ku ê ku karibin milet bigihîne ciyên şahiya çêbûne. Berî ewî alî de Jêr hate veqetandin di aliyê ajotkarewanekê de belkî seyara di aliyê taxa Kornîş de û di aliyê taxa Cûdîwanekê de seyareyê ji war çêbikin. Bernama me jî wek wiha da xuya kirin. Hemû muzîkvanên me, hemû şanoyên me ê di hemû ciya de wê şahîkekî ji bo milet pêşkêş bikin.